Selamun Aleyküm avalum. Az xwazim îro mijarek taybet biaxivim. Lewra birîna me herkesî ye. Roj bi roj serdestiya Tirkî li ser Kurdî zêdetir dibe û peyvê Tirkî dikeve nav zimanê me. Em dikin nake em xwe jê xelas nake. Ev nexweşiya ketî nav gelê me gişa. Ez her giderim welê têm ez fêm dikim kî hinkî serdestiya Tirkî zêde bûye. Belkî 10-15 sal zêdetir e. Ez vê meseleyê dipeyivim li ser disekirim lêberê em kêmtir dikevin mixabin. Ez her giderim welê te cana rû dinim lênin tiştê xerîb ketî nav zimên êj zerfe derim bêtir fêm dike. Tu lêne dipeyivî di nav peyva xwe divê nizam çi qulan kirî. Hem qulan kirî yanî xwariye, ajotî bi emel kirî, bi kara nîçer kirî ama divê qulan kirî nizam çi mesele jî çi ye. Êdînê divê abîsî katû îşev nayê cem me ya abîsî vê keko tişkî dinê vê bira vê jî tişkî nê vê jî yanî abîsî bi rastî jî vê bûye ketî nav zimanê me û bûyî benîş dernakeve. Êdînê ka ji ber çi ya nizanim heval bi kar nîne dibêje arkadaş ya arkadaşî tu vê arkadaş o dawî Kurdî nizan ev arkadaşa jî ketî nav li bê me devê me em dikin nake hawekî li me digere yanî. Êdînê dibêje ez ê pêçembe günî werim cemte. Ya pêçembe günî qalibe werê Kurdî tune ya difikirim dibê roja pênşemê yan ez ê werim yanî. Êdînê dibê axşam 9'e ez cem te me. Yani axşam 9 rastî jî li cem tune ya tişkî werê 20 sal berê xutam li welêt û tişkî werê nav li pê me nav devê me tune bû ana ketî nav me jî me hestiyê me em dikin nake em jê xelas nabin. Pîzna Xwedê belkî 10-15 sal e ser vê meseleyê sekinim û ez dixwazim xwe biparêzim. Ji bo vê jî ez zaroka re çî dikim li ser sekinim ez ji wan jî dibêjim gerim werê peyvê pîzna Xwedê em mücadela xwe têkoşîna xwe dewam dike û her jî ez ê dewam bikim lêbelê cana jî ji destê me re nayê lêbelê ev çîka wê rojeva me de bimîne. Em ê li ser bisekin. Ne were kişka min? Ere babacığım. Meryem min kaç kere got ne beş babacığım? Ya ji bo Xwedê ya em qala çi dike? Ya Xwedêya me de içine mi geçmiş bu kamerayı bigire. Tansiyonu mu fırlamış bu? Bigire beyaz yok bigire.